Qutabiyên hêja li zanista pola nehê li babetê koendamê poşer. Poşer anku koendamê poşer koendameke bergekê parêzer li ser rûyê leşî pêk dînît ku pêst û mû nînoka vedigirîtin. Poşere koendam mezintirîn koendamê leşî ye ku hemî rûberên leşî dadipoşîtin bi pêstî. Ku ne bes pêst em behsî miya û nînokayî ne jî. Belê bara pitirê li pêst e. Girîngtirîn firmanên pêstî êk li we avê diparêzît di nav leşê te de û tenokên biyanî dihêl te ji derveyî leşê te. Firmanê dîke ew e ku pêstê te bi cîhana ji derve girêdetin. Çimkî dumahiyên demara ê di nav pêstî de hey. Dêwel derket ku tu hest bi dewrûberê xwe bikey. Tu hest bi germayê an hest bi sarmayê bikey yan jî endamekî te bi cihekî bikevî tu hest pê bikey. Yek ji firmanên dîke yên pêstî ew e harîkariya rêkxistina pila germiya leşî diketin. Çimkî pêstî hindek endamên tê de hey bêjnê rijênên xwe hê ku araqê an xwe hê dertetin. Demê te germ bû eva rijêna araq an ev xwe he dihavête ser leşî hingî bîte helim paşî dê leşê te sar ketin. Pêst harîkariya rizgarbûnê ji paşerowan diketin. Leşê me ji şêt rizgar bibît ji çend curên paşeroyên kîmyayî ew jî heb rêka xwe hê ku ew madên kîmyayî pavête ji dervê digel xwe hê. Rengên pêstî. Ya diyar e her mirovekî rengê pêstî wî yan yê tarî yan yê vebî ye. Ev jî bi egerê mîlanînê ku madeyeke di nav pêstî de ye hey bijnê mîlanîn. Ev madeye destnîşan diket wel diket ku ev pêste rengê wî tarî bît eger pêstî rengê ev madê mîlanîn zor tê de hebît dê rengê wî pêstî yê tox bît. Çend kêmtir tê de bît dê rengê wî yê vebî bîtin. Madeyê mîlanîn pêstî diparêzîtin ew tîşkên ku li rojê tên ew ên ku zerûr û ziyan heyne ew ê ser û binefşî. Ser hindê re ku mîlanîn di me diparêzî li evê belê her ya pêtiviya tu xwe biparêzî li va tîşkê ya çimkî dibine egerê nexweşiya penceşêra pêstî. Pêkhatina pêstî, pêst li çend beşeka pêk tê di vê wêneyê de em dê diyar kein. Ew tîxê ser ve em bêjinê tuwêj. Ku dikevîte ser ve û yê tanik e. Ew tîxê di bin de em bêjine bin tuwêj ku stîrtir e ev e hemî pêk ve ev e bêjine vê bin tuwêj. Ev e mû rijênên xwehê ku firmanên rijênên xwehê ew e ku xwehê derden bo sarkirina leşî û xwehdan rekeke bo derêxistina paşerwan ji leşî. Lûleyên xwînê madan vediguhêzin û pişikdariyê dikin di rêkxistina pila germiya leşî de. Selka mûy ew cihe ku mû çêdibin lê. Çewriye şane an ku ew xaneyên çewriyê. Çunkî çend xaneyek pê ve dibine şane. Ew bijnewa çewrî. Demara rîşal naman ji demaxî bû demaxî hildigirin. Yanî li demaxî dê hin veguhêzinê û lêre jî careke din veguhêzine bû demaxî. Çewriya rijên ku dikevîte nêzîkî mûyî, binê mûyî û selka mûyî lêre de hindek madeyekî çewr an ku ronî dertavêjîtin. Mifayê wê jî ew e ku zeytekî derden mûy nerm dikin û wel tu wê jî diket av di nav re neçîtin. Rîşalên masûlkeyî ev e masûlke ne. Girêdayîne bi selkên moyan ve ku lêre nêzîkî moya lêre jî her wetov girêdayîne bi selkên moya ve dişên girj bibin û dibine egerê rawestiyana moyî ku moy rawestî. Tîxên pêstî wekî me gotî du beş in, tuwêj û bintuwêj. Ciyawaziyê wan jî ev ne ku tuwêj tîxekê tanik e lê bintuwêj tîxekê stîrtir e ji tuwêjî. Lêre ev e bintuwêj stîrtir e. Pitiriya xanên tuwêjî dimirîne. Ev ê di ser ve ev xane ye pitiriya xanên tuwêjî dimirîne. Pitiriya ne hemî bes pitirî. Ji xaneyên zîndî pêk tên yên bintuwêjî. Û tuwêj beşê dervey pêstî vedigirît ev beşê derve. Bintuwêj dikevîte beşê xarê yê tuwêjî. Ku ev e tuwêj e bin wêrê de bintuwêj e. Tuwêj yê tijî ye ji madeyek kêratînî ku ev madeye. Welê diket ku ev beşê twê jî xaneyên mirî lê dirist bibin. Ew bin twêj rîşalên tê de dibêjinê kolacîn ku kolacîn jî ev rîşale hêzê didene pêstî. Wel pêstî dikin bibît bête werbadan û bêyî ku bidiriyêtin yanî şiyana rakêşan û zivirandinê lê hebît. Kurtiya babetî, Pûşere kuendam, kuendameke bergekê parêser li ser rûyê leşî pêk diînît. Pêst avê di leşî de diparêzît û tenokên biyanî ji leşî dûr dêxît û rê didete mirovî hest bi tiştên dewrûberên xwe biket û pila germiyê rêk dêxît û leşî ji paşerowan rizgar diket. Her du çînên pêstî ev her du beşe ne, twêj û bintwêj. Mîlanîn berpirs e ji rengê pirçê û pêstî.